Bi beşdariya nêzîkî 778,000 kesa dengdana giştî ya hilbijartinên pêşwextên Civata Nînerên Iraqê, el 264 bingehên dengdanê li parêzgeha Duhokê bi rê ve çû. Hevwelatî bi temenên cuda çûne ser sindoqên dengdanê, eş pêxemet hilbijartina nînerên xwe li Bexda. Ew dixwazin hilbijartineka pak û dîr ji sextekariyan bi rê ve biçît. Mulehezatêt me bi rastî ez gelek gelek baş e Duhokî, Zaxo, Simêl, Zeweyta ev mintiqê de ez zî çûmê tê de înşallah gelek baş e heta vê saetê çi heta vê saetê tiştek nîn bû yanî maşallah gelek baş bû wezî. Muderaêt mehetê, muderaêt merkezê gelek zîrek ne, gelek bi qanûnan e, gelek yanî deqîq ne bi rastî şixulê xwe. Hevwelatî dibêjin pêtiviye parlemantarên Xolanî li ast baweriya dengderan bin û nînerên Kurd bi êk deng û êk rêz biçine Bexda û berevaniyê ji mafên miletî bikin û berjewendiyên hizbî û kesokî bidan ne layekî. Ez gelek mam dengê xwe min ku bidem bes ma min şol nekir. Saeteke çim el var germ û nîmoka û ewdiya û hemî harîkar bûn gel min feqê xwedê emrê û hemiya pêk ve dirêj ket. Xirt harîkar bûn gel min got ê heta got em xalet hêşta tu neçeve min got ez naçim heta ez vî dengî nede. Wela dîmakî jî min dengê xwe da eqî lehze dengê xwe min da sibas bû xwedê elhemdulillah denge jî hemî emanet in û me xireka û yê ser milê me û sibas bû hemiya. Emir dirêj bin û xwedê ela hemiya paş do miletê kurd xir serkeftî înşallah. Rastî xweşhal bûm carê ez saetê min berî dengê xwe dabûm geleka xweş bû çunkî dengdan bi rastî guherînê di geleke di mezinê de hene êk bêjtin ez dengê xwe nadem ez nahêm ez dengekim bilekis ev sal e yanî hemî bawadirê hindê ne berev başiyê ve ne înşallah yanî şilayê komsiyonê ve şilayê van ecîza ve şilayê sextekariya ve heta hedekî gelek kêm ya kêm berev kêmasî ve çûy tiştê here girîng xelkê me yê têgihiştiye elhemdulillah yanî şiya taybet diyar bû Pêşmergehî ku dengê xwe dane gelek kandîdayê neyê desthilatê. Ev tiştekî here mezin bûye di vê proseyê de. Li parêzgeha Duhokê 24 kandîd hevrikiyê li ser 11 kursiyên Parlemanê Iraqê dikin û heft kandîdên dîtir jî hevrikiyê li ser kursiyeka kota dikin. Dengder jî dixwazin encamên dirust û dîr ji destêwerdan û sextekariyan bêhne ragihandin û pesendkirin û kesên şejî bibine nînerên Kurda li Bexda. Amed Birîfkanê, Kenalê Osmanî yê Peyam, Dihuk.